Helbesta Xeynî xwe bifikire ya Mehmûd Derwîş û wergerîn Roj Rewanbêj. Dema tu taşta xwe amade dikî bi xeynî xwe bifikire. Ji bîr meke danê kewan. Dema diçî cengên xwe bi xeynî xwe bifikire. Ji bîr meke kesên aştîxwaz. Dema tu faktûra avê didî bi xeynî xwe bifikire. Bermakiyên ewran. Dema vedigerî malê, mala xwe bi xeynî xwe bifikire. Ji bîr meke gelên konan. Dema gerstêrkan dijmêrî bi xeynî xwe bifikire. Heye yê bi dest nakeve xewê şevan. Dema xwe ji rewanbêjan rizgar dikî li xeynî xwe bifikire. Ji bîr meke yê mafê axaftinê ji dest dan. Dema tu li kesên din ên dûr difikirî li xwe bifikire. Bêje, Xwaziya ez şemalek bûma di tariyê de. Spas.